Selahattin Demirtaş ne salane tıgırtıge de. Böyle çima. Eğer özgürlük mücadelesi bedel istiyorsa ödeyeceğiz bedeli. Bersiva ve perse ne teneye keseye. Birasti çiroka ramanên ku ew temsil dike û ya gelewiye. Demirtaş di sala 2016 de bi hinceta axaftin û bangên wî yên siyasî hatibû girtin. Lê piraniya tawanên ku li dijî wî tên kirin ji xebatên wî yên siyasî yên parlamenteriyê pêk tê. Yani darizandin guheriya cezakirina ramanên siyasî. Dadgeha mafên mirovan Avrupayê di vê mijarê de gelek caran biryarên îxlal û binpêkirina eşkere da. Biryara dawiya Dadgeha Avrupayê bi redkirina îtiraza Tirkiyeyê re bû dawî. Dadgeha Avrupayê de her biryarê de balkişan ser vê yekê girtina Demirtaş siyasî ye, azadiya wî ya derbirînê hatiye binpêkirin û di vê demildest bê berdan. Tirkiye tevê van biryaran jî Demirtaş berneda. Lê biryarên Dadgeha Mafên Mirovan ji bo hemû welatên ku peymana Mafên Mirovan ya Avrupayê îmza kirine girêdaye. Xala notemîna destûra bingehîna Tirkiyeyê bi eşkere dibêje peymanên Mafên Mirovanên navneteweyî li ser qanûnên navxweyî ye. Ger dewletek biryarên ahîmê nas neke, êdî nikare bêje ew dewleta hiqûqê ye. Ev ne tenê doza azadiya Demirtaş e. Doza azadiya bi milyonan kesên ku ji ber nasname û fikrên xwe hatine cezakirinê ye. Ama bunlar, bu anlayış, bu zihniyet halkımızın üstünden defolup gidinceye kadar da teslim olmadan, korkmadan direneceğiz.